Ve yek ji wan pêngavan e ku bi taybetî ji bo nehêlana gendaliyê û rêgirîkirina dizîna serwet û samanê Iraqê ku hikûmeta Sûdanî êdî dest pê kirî. Mebest çi ye pêngavê tu sal têne havetin ji aliyê Sûdanî ve û bi giştî em behsa hikûmeta nû ya Iraqê bikîn. Pirsgirêkê li ber demê tê û bi lez bi taybetî jî biryardan ji aliyê ve kadê gehte kîrê bi taybetî jî di vî demê de. Nava studyoyê de birêz Mihemed Emîn Faris endamê berê Parlamentoya Iraqê gel me de be. Hîn gelek gelek bi xêr hatin. Zor spas. Pêngavên wisa baş in bes bi lez biryardan hema bi giştî eva tête dîtin ji aliyê hikûmeta nî ve û karkirin. Mebest lê çi ye? Razîkirina aliyên ji derve ye mebesta min jî Sedrî ye yan jî demekê kurt li ber wan e vê karekê zêde bikin. Yanê dê serkeftî bin. Belê. Xwe wekû hikûmeta nû yanî ew pêk hatiye hikûmeta Birêz Mihemed Şîa Sûdanî teban midê salek bû întîxabat hatiye kirin. Ew întîxabata yanî midê salekê de ew layenê ku serkeftî întîxabatê de yan ew ê kursiyê zêdetir înay neşiyan hikûmetê pêk bînin. Axîrî yanî pişt salekê ku layenê Teyarê Sedrî li perlemanê sehib bû û kursiyê xwe bi hêlan layenê dî pawbeşî digel layenê siyasî yê Kurdistanî yê Kurda û digel Sunna Şiyan hikûmetekê teşkîl ken ew Birêz Mihemed Şiya Sûdanî û kabîna xwe ya teşkîl kirî ya pêk înay. Taban yekî li bernameyê di karê wê hikûmetê ew e ku nehêştina gendeliyê ye, nehêştina fesadê ye. Taban yekî ji xalê serekî yê di karnameyê hikûmetê de ew e ku li xalê yekê ye ku gendelî nehêlîtin. Taban ew xwetewatê baş in û yê dest pê kirî. Belam ev melefe melefekê wisa bi sanayî niye, melefekê zorê bi zehmet e û layenê zorî jî Yê tê de wata man her melefek yan du melef nîne ku melefê gendeliyê hebin Iraqê bi mesela melefê neftê ye, melefê dîn e wekû me bîstî mesela basê du milyar û nîval zeraîba û parê zeraîba dikir melefê gelekê zorê te ye ev melefe wetû bi sanayî nîne ku bi sanayî bêne çareserkirin û bi sanayî ew parê ku hatiye dizîn yan çû yan nemay bête vegerandin ber hindê layenê dî yanî pişt perdê de xwe ew layene kî ne. Yanî şer niye ew çend kesê diyar yan ew çend kesê ku li sosyal medya navê wan têtin tenha ew berpirs bin vê melefê fesadê yan gendeliyê. Layenê dî be tekîd yanî layenê dî zorê bi quwettir zorê bi hêztir yê li pişt perdê hey ku rengê ew tê de mustefîd bin û rengê ew meewqata çêken erqela çêken ku neşên yanî va xutwata wekû pêwîst bigirine ber. Taban her melefeke gendeliyê eger bête çareserkirin eger bête îlackirin eger Dijî gendelî rast e bi tekîd yanî ev e daxwaza hemî xelkî ye û bi tekîd hikûmetî jî dê hewlê bûdetin û ev e yekî ji daxwazêt ew tezahuratêt ku tan nekirin ku dê tezahuratêt Tişrînê ew gencêt ku hatine ser cada yekî ji daxwazêt wanî jî bû yanî ku gendelî nemînîtin û fesad nemînîtin û ew xelkê ku gendeliyê diket dadgayê bêne muhasibekirin bêne muhakimekirin. Bes wekî me gotî yanî melefeke ne melefeke hindê bi sana ye, melefeke şayîk ye. Gelek biryarê dî jî ya yanî dayîne demekê kurd e. Heta li herî dawiyê dihî me dî jî behsa budca 2023 jî kir. Hema wekî mirov hizir tê de diket zîkayê biryara din. Ev zî biryardane mebesta wan a lê çi ye? Taban ev hinde bi melefê tey mesela zû ez jî dibînim yanî ku îstîcaleke zor e pê ve diyar e. Ev zû biryardane ber hindê ku ew layenê ku Hikûmet teşkîl kirî, we'dê day, we'dê daye xelkî ku va karnama wî yan ew biryarê dibûne de maweyekî nizîk de bêne cêbecêkirin. Yan reng gel pişt perdê yanî gel layenê dervê hikûmetê jî meselen renge digel layenê dî jî wekû layenê Teyarê Sedrî renge gel wan jî îtîfaqeke eger mubaşir jî nebîtin xêr mubaşir hebîtin ku hindek melefê tey zû hesim kin ber hindê eger berê xwe bikenê dibînin ku Şara nûkeyê hade e. Yanî tezahurat nayêne kirin. Heta eger bêjîn layenê dî jî ew layenê dervey teşkîla hikûmetê yan wekû Teyarê Sedrî jî hîç dengek nîne. Yanî nûket bêdeng in. Rengê ew jî ew jî ew jî miraqiba wez'e bikin da xwe ew xetewatê di hikûmetê dê çi bin û dê çi araste bikin. Qenaeta min ê şexsî yanî hindek teserru'ê heye meselen va qirarata da ew ê têne dan. Bo nimûne meselen Biryarek hate dan ku întîxabatên Mecalis Muhafizat bêne kirin. Taban Mecalis Muhafizat a biryareka perleman e. Şolê wan hate îlxa kirin. Piştî hingî biryareka dî Mehkema Îtîhadî gotî deselatê perleman niye ku bête îlxa kirin ev muesese ye çunku destûr de hatî. Biryareka dî de gotî şolê wê dihête ragirtin. Şolê Mecalis Muhafizat dihête ragirtin ku Mehkema Îtîhadî jî gotî biryareka şer'î ye. Bo çi? Çimku middê wan tewa bûbû. Middê wê qanûnî ew çend salê ku bihatiye dana tewaw bû ber hindê biryara ragirtina erkê wan destûrî ye bi cere biryara mehkema îttihadî. Destûrî ye yasayî ye. Yasayî ye ku bête ragirtin. Bes nûke biryar hate dan ku întixabat bête kirin xilalî salekê de. Tema dê edî întixabata dî ew întixabata ku li karname hikûmetê de hatî ku întixabata perlemanî ya meclis niwabî jî bête kirin. Çunku yek ji karnama hikûmetê de ew xalekî tê de ku xilalî sê manga de pêwîst e yasayeke yasaya întixabatê bête gorîn. Teban yasaya întixabatê dibû çi hête gorîn? Bo ew întixabateke dî ya pêşwext bête kirin. Kewate întixabata mecalis mihafizat eger bête kirin û ew meclis niwab neşê du întixabata pêk bê. Wez'a Iraqê tehemula wê hindê nake, budca Iraqê tehemula wê hindê nake. Hêja mamosta Mihemed, ez ser vê nuqtê bes vê nuqtê bi kurtî pirawestim. Sê heyva da vê yasa hilbijartina bête guhertin, rastvekirin û piştîngê biryar bête dan ku hilbijartinên civata nerên Iraqê bêne kirin. Eger wisa bi dem hatiye diyarkirin yan jî ev hikûmete tişê demî dirêj kir. Na, wekû dem teba nehatiye diyarkirin, bi cêreyê destûr her dewreka întixabî ya perlemanî Meclis Nuwab çar sal e. Taban eger biryar da ku întixabata pêşwext bête kirin, ev e debît yasa bête gorîn, yekem car yasa întixabatê de hête gorîn. Piştî ku yasa tête întixabat tête gorîn, dayê serokê hikûmetê û serokkomar ve de hête dawakirin perlemane ku middek de hête diyarkirin bo întixabatan veke. Yanî hêşta ew midde Nehatiye diyarkirin çunku hêşta yasa, yasaya întixabatê nehatiye tedîlkirin perlemanê. Pêwîst e ew yasa bête gorîn, piştengî deng ser bête dan û piştengî de hête diyarkirin. Bes ew întixabata mecalis mihafizat yanî mew'ideke yê hatiye pêşniyarkirin li layê serokê hikûmetê ve. Bêguman yanî renge pêştir birga ser bête dan, birgara kotayî. Ji her ez behsa wê teserûê bikim, lezkirin biryardanê de wekî te jî êmaje pê kirî ku hîn jî hest pê dikim û hîn jî li Bexda bîne, hîn eqliyeta zêdetir ya Şîe û Sunneyan di nava Iraqê de dizanin. Weke Ereb dibêjin ev lezkirine edha û udûd e, yanî ku bi rastî jî dişên û zîka biryarê din yan jî ev e tişteke hema bes yê şiklî ye bi ser ve ye ji bo yê razîkirina mebesta min jî bes sedriyan e. Qenaeta min hindek şit şiklî ye, hindek şit jî muhawelekirine mesela ev kabîne ku kabîna Birêz Mihemed Şîa Sûdanî ye, yanî kabîneke li perlemanê ve demeke bi quwet de hey. Çunku hemî ew layenê diku nûke di perlemanê Iraqê de hemî layenê siyasî pê baş bûye yanî ev e. Dengê se hikûmeta wî day, dengê se kabîna wî day. Bo nimûne layenê Şîe heme ew ehzabê diku nûke di perlemanê de dengê bo day û layenê Sunnî hev resa û layenê Kurdî jî hemiya dengê Kurda jî dengê bo day. Kewate şexseke wez'ê wî cuda ye digel kabînê di berê nûke yanî wez'ê wî cuda ye digel hikûmeta Kazimî ku Şexsek bo bi tewafiqî hatibû, bes piştgîriyeke baş nav perlemanê nebû, piştgîriyeke baş layenê siyasî nebû. Belam evî piştgîriyeke hey layenê siyasî û piştgîriyeke bi quweta hey nav perleman de. Kewate wez'ê wî wez'ekê cuda ye. Belam dîsa jî. Hêviyên baş jî jê hene. Hêviyên baş jî ekîd, tewequatên baş li hey, hêviyên baş li hey. Bes debî wê jî ji bîr nekin ku layenekê serekî yê emeliya siyasî li Iraqê de ku Teyarê Sedrî ne, ew dervey vê emeliyê ne. Yanî eger hat û hikûmet cêrey wan bernama yan ew wuûdatê ku reng li pişt perdê rêkeftinek kirbît yan wuûdat dabin eger cêrey wan neçît bêguman ew jî bêdeng nabin yanî ku li dervey emeliya siyasî bin û xisareta heftê endam perlemanê. Ne bêdengiya wan dê çi bid meselen? Bêdengiya wan taban teyarê Sedrî her wek ku em dizanîn yanî teyareke bi quweta xwe ya hey li nav Iraqê de hêzeke bi quwet in. Û şarî şên her wextekî bî şarî colînin. Yanî wek me dît yanî perleman midekê kêm de hem çi menteqa Xezra bû çi nav perlemanê bû meclis nuwab yanî hemî kefte bin kontrola xelkî de. Kewate her wextekî bît ew şên yanî wî şarî colînin û hereke pê bikin. Belam min diyar e wan jî yanî divêt midekê bidene vê hikûmetê midekê bidene serokê hikûmetê bi tekîd wan jî wekî layenekê siyasî hez ken yanî istiqrara Iraqê hebît hez ken. Avedanî hebît hez kem çên meselen wekî ew bernamekar ku hatiye hikûmetê de hatiye tesbîtkirin beşek lê bête cêbecêkirin. Çunku em zanîn yanî bernameyê karê hikûmetê hîç hikûmetekê 100% nayête cêbecêkirin. Eger beşekê baş lê bête cêbecêkirin ekîd yanî wekû Teyarê Sedrî jî dê wan jî pê baş bît çunku yekî li xala ew e ku fesad nemîne yekî li xala ew e ku Xelk bête teyînkirin, yekî li xala ew e ku ew cihê navçeyên nakok bêne mualicekirin, ew cihê ku li bin destê DAIŞ de pêştir yanî bêne avedankirin, heme bernamekar xalê zorê di başê tê de. Bêguman eger ew xala niyeta serokê hikûmetê tekî niyeta wî dê baş bî cêbecêkirina van xalan, bes eger erqele bûne bin. Dê teyarê ser dûş pê xweş bîtin. Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî jî bijim ku wekî berî nûke behs jî kir ku ev rûke dîdara mîrî de behs kirî ku ew dê bine bargiraniyek mebesta wan ew jî wekû taybetî ji bo cêbicêkirina destûr û çareserkirina pirsgirêkên Herêma Kurdistanê digel Bexdayê bi taybetî jî di hikûmeta nû de Mihemed Şeyan Sûdanî. Hîviyên baş hene Kurda ew pirsgirêke çareser bin heta eger demê vê hikûmetê Kurd jî be. Bibe bingehekî baş bo hikûmeta dîfa. Taban wê dîdara ev rû ya cenabê Serokê Herêmê ez jî li wê rê amade bûm. Yanî ew axivina wî meqseda wî ew e ku em dê bîne bargiranî wekî layenê siyasî yê Kurdistanî wekû ehzabê Kurdistanî. Taban tewequa me ew e ku ew xalê ku hatiye tesbîtkirin bernameyê karê hikûmetê de ku bêne cêbecêkirin. Taban bargiranî ew bû ku ew xalê mecmûe xalekê zorê tey Nav bernamekarê hikûmeta wî bi xwe de bi tenha ew e dawakariya Herêma Kurdistanê, dawakariya layenê siyasî ku bi cêrê destûr ew xal bêne cêbecêkirin. Bargiraneke ew mesela yekî ji wan ew yasaya neft û gazê ye ku temenayê dikin û ya hatiye tesbîtkirin û pêştir digel hatiye behskirin ku bête cêbecêkirin ya dî îtîfaqiya Şingarê ye. Ya dî ew îtîfaqiyet madey 140 û cê nakok e. Mecmûe xalek in yanî budce Herêma Kurdistanê ye. Ev hemî xalê serekî ne. Ku temenna yanî nek temenna wekû rêkkeftinekî ji wê hatiye behskirin û di bernameyek kar yê vê kabînê de hatiye tesbîtkirin ku Serok Wezîran pêwîst e bi cidî kar bû biket û şûl bû biket û cêbicê biket va xala. Ber hindê mebest ev e bû ku barê wî bête girankirin ev e ke ew xalê karnameyê hikûmetê de bêne cêbecêkirin. Temam. Ya ji hemî giringtir ew wekî ha gelek caran bijîn dujminê dujminê min dostê min e. Û em zanîn jî her li destpêkê bi kandîdkirina Mihemed Şeya Sûdanî dijatiyeke geleke zor yanî xwedê Sadrî bi xwe jî yanî êmaje pê kir qet ev kandîdeyê qebîlkirî ne li dawiyê jî her ji ber rêkeftinê hate qebîlkirin. Nûke eger ew bên, taybetî ser mesela gendelkara, ew dujminên ku Sedrî mesela xwe yanî bi dujminên xwe dizanin, bêne sizadan, dê bine dostên êk, nizîktiyek navbeyna wan de çêdibit bo dahatî mebesta min. Yanî heta eger demê vê jî Taban wekû wekû şexsê Serokwezîran Mihemed Berrêz Mihemed Şîa Sûdanî dewra me ya perlemanî bû û ez nasim yanî bi şexsî şexsekê Hade e û şexsekê kefo e yanî ew tê de ku wekû serokwezîran dewrekê baş bibînîtin û pêştirîş yanî wezîr bûwe li çend wezareteka de wezîr bûwe li kabînê di berin nûke kêmtirîn gendelî yanî ya di wezareta wî de hebûyî. Ber hindê nûke jî eger dest bide tê bi cidî û wekû me gotî de'meka baş a heye yanî li hemî layena. Xwedanê axiftina xwe heger got. Xwedanê axiftina xwe ye eger erqele bû nehête çêkirin. Tesewerê dikim melefê gendeliyê wekî me gotî melefekî zorê bi sanayîn ye. Melefekî zor zorê bi zehmet e, wî şayîk e, wela yanî zor yanî li pişt perdê hey ku erqela bû çê bikin. Bes eger hemû layenê siyasî de'ma wî bikin ekîd yanî hîç layenek cûret naket. Tenanet ew ê zererê jî biketin cûret naket ku bêjît ez ziddî nehiştina fesadê me yan ziddî muharebekirina fesadê me. Berinde eger vî melefi Baş pîte pêş û dest pê biket bû carê dibê cî bû kabînê dibê cî dê ewekê baş hebîtin. Birêz Mihemed Emîn Faris endamê berê Parlamentoya Iraqê di gel me de bûn. Gelek spas bû. Zor spas. Her bijî. Gelek xêrat.